Evar baş tavaşarmazdin hêja em di bernameyek din ya rûpelekî ji dîrokê de bihevrane. Wek ku hûn jî dizanin ê ku me dişopandin me rêzebername li ser dîroka edebiyata Kurdî çêdikir. Me di bername çêkir. Bernama siya me çêkira ji ber hinek pirsgirêkan me texîr kir lê vay îşev cardinê me dest pê kir. Di her du bernameyên ku derbas bûbû da me pirtûka dîroka edebiyata Kurdî ku ji hebt cildan pêk tê me wê hem dida nasandin hem jî bi kurtasî me navaroka wê jî em bêjin em li serê disekinîn bi kêra bi rêzdar Ziya Awcê ra pirtûka Profesör Doktor Marûf Xeznedar e lê rêzdar Ziya Awcî jî haniye ser zarabayê kurmancîze kiriye mala wî ava û mala rêzdar Profesör Doktor Marûf Xeznedar ava ve Xwedê wî bi rehm û kerema xwe şad bike. Ew wî bi rastî jî berhemek pir girîng li ser dîroka edebiyata Kurdî nivîsandiye. Ez dixwazim ewilê hema em çawa dest pê bikin. Kek Ziya tim xêr hatî ser sera ser çavara hatî. Gelek spas dikim. Gelek spas. Te çawanî? Tenduristiya te çawa? Ez zanim hin pirsgirêkê te hene lê berê wayê elhemdülillah min te baş dî wayê te qerewat jî te girê daye. Mene başim em gelek merheleyê ha derbas bûn. Em ê zora wê jî bibin. İnşallah. Gelek spas. İnşallah. Kek Ziya min berê min pirsîbû min gotibû te bi çi hestan te vê em bêjin van pirtûkan dinya Xwedê ne yani hebt cild her yekê avayê ez êşanî ewka bidim temaşevanan her yekê ew qasa mezin in hebt cild cenabê te ji zarabayê kurmanciya jêr soranî haniye ser kurmanciya jor mala te ava ve gelek spas dikim ji te re lê ez dixwazim beriya ku em behsa cilda siya bikin em cilda yekî û didiya tu hinekî hema bi kurtasî ew her du cild çi bûn çi behs dikirin ji kengê heya kengê stendine çima biye heft beş hema van her du beşê ku derbas bûye piçîçekî tu ji temaşevanan ra vekî. Belê. Me gelek spas ya Hanîfî. Spas ji Karpel medyayê xebatkerên wî ra û ji bînerên hêjara jî ez êvareke baş hêvî dikim û hêvîdarim em îşev bernameke bi têr û tesel û em bikarin pêşkêşê bînerên xwe yên hêja bikin û eger em bikarin piçek soğudme di vî warê da û bînerên xwe bidene nasîn em xwe behtewer nasîn em kêfxweş dibin. Belê ev berhema hêja û beriya ku ez dest bi amadekirina kurmanciya vê berhemê bibim ji xwe berhemeke din a Profesör Marûf Xeznedar destê min de hebû ew jî nameya wî ya doktorayê bû ji ber ku em zanin Seyda doktoraya xwe li Sovyeta kevin kiribû û nameya xwe jî li ser edebiyata Kurdî amade kiribû. Piştre ez pê hesiyam ku xebateke mamosta ya vî rengê jî heye û li ser wê min biryar da ku ez vê berhema hêja û gelek hêja û bikeme kurmancî bigehînme kurmancî axevan û
و کتابخانه کرمانجی به برهما gelek heja و تشی به دولمن ببه بله کرتی yani bir havayı به گمان من امکه که زیده دا ده جه امکه من زیده تر کدام زیده تر ام گله که سپاس و سپاس خوش سیدای معروف خزادار را پیشکش کن و بلا گوراوی بهشت به و حتی تی او دبیرا مدبه و به برهمه او ایدی نمره بله ما دو جلدان پیشکش کرد جلد اول سال هزاری دست پید که 1400 چما 1400 به کرتی یلک به کرتی از دخازم پشتی هنک آگاهداری بدم احتمالا که کسی نه هبن به برنامه دن دا لما ننری بن و اخوانه دا بن ما ادبیات کردی ام زانین کو به اساس gelek kes ku dibêjin bi goranî dest pê kiriye qenaeta min piçek belkî şaşî dibe yê ku destpêkê edebiyata Kurdî ew kiriye Baba Tahirê Uryan e kesên li ser çarîne û helbestên Baba Tahirê Uryan babayan jî Baba Tahirê Hemedanî lêkolîn kirine dibêjin ku ew zimanê ew zaravayê ku Baba Tahir di helbestên xwe de bikaraniye lûrî ye dibêjin. Belê. Piştî wî êdî em dibînin û Baba Tahir bi xwe jî pîrekî yarsanê ye. Ji ber wî em bêjin ku bi edebiyata Kurdî bi ayînê yarsanê dest pê kiriye. Yani büyû awayê em bêjin belkî ewtir bû yani belkî rast bû. Bele piştî wî behsa pîrên yarsanê dike ji xwe di aynê wextê de ew şairên jî tê heya 1400 çima heya 1400 ji ber ku 400 salan şeirên yani helbestên em bêjin hatine nivîsandin tenê li ser ayînê li ser ayînê yarsanî 1400 da dewrek dest pê dike guharînek dest pê dike yani jî em bêjin reformek dest pê dike û kesê ku bi vî karê mijûl dibin şair yan em bêjin kesên din ê civatê dicivin biryar didin dibêjin ku ji vir şûn da tenê em li ser ayîn nenivîsin em li ser siruştê û li ser evînê û li ser tiştê jî binivîsin bi vî awayê êdî şeira Kurdî ne tenê şêreke ayînî şêreke hemecorî dibe şêreke hemecorî û bi Kurdî em cilda yekê bêguman destpêka wî bi awayekî gelemperî li ser edebiyata dinê ye edebiyata Yûnanê edebiyata Çînê werhasıl û hinek jî behsa avakirina yani çêkirina alfabeya Kurdî belê bi Kurdî buha yani cilda duyan ew ye yani hinek şairên carin goran hene li piştra tê li Bakurê Kurdistanê û mamoste sernaveke gelek hêja û bi rastî jî layıqê em bêjin wî wextê yên bi zaravayê kurmancî ku dest bi şairê kirine dibe Rûnesansa edebiyata Kurdî li Bakurê Kurdistanê. Ew jî çi ye ji Elî Heyrî dest pê dike û Melayek Cizîrî Feqet Teyran û Ahmedê Xanî tê heta sala hejdehan û bûyî awayê yani cilda duyan jî ew bû ku me behs kir. Îro em ê behsa cilda sisyan bikin. Cilda sisyan bi rastî gelek taybet ye û
cilda sisyan da emdiminin edi helbesta kurdi şehra kurdi edi jed zaravayı derdikebe edi zarawayak dinci dikebe nav diroka edebiyata kurdi ew jî li gor terma ku mamosteyê marûf xeznedar bikaraniye ku ihtimala mezin qasê ez zanim ji tasnîfa rahmetî Tevfîq Wehbî wergirtiye jê re dibêje jêrê Kurdistanê yani em bêjin Başûrê Kurdistanê ji yani Zaravayê Jûrê Kurdistanê, Zaravayê Xalê Kurdistanê. Yani ew xalê ku em bêjin Soranî, em bêjin Jûrê jî ku em jê re em bêjin Kurmançî dibêjin. Ev tasnîfa mamosta rahmetiyê Tevfîq Wehbî ye. Min jî di estayê kurmancîkirina vê berhemê de gelek cihan ew termên mamosta marûf xeznedar ku bikaranî bûn hem ji bo rêzgirtina wî hem jî ji bo ku tevlheviyek çênebe ne tenê ev termahan yani terma kurmaca jûrê kurmaca jêrê hinek termê din ê edebiyatê jî min wek xwe hiştin min wek wan hiştin ji bo zêdetir hem rêz ji bo mamosta hem jî em bêjin pêşîgirtina tevliheviyek. Belê bi Kurtî wiha em îro em ê dest bi cilda sisya bikin. Cilda sisyan pirasî gelek giring e û hinek mijar hene û em ê wan mijaran vekin û belê keremkek henîfî. Belê keko ez ê hema bi kurtasî ez dixwazim pirsek min heye tu wî jî bibersivînî û em derbasî beşa yekê a cilda sisya bibin ku nexşeya coğrafya Başûrê Kurdistanê behs dike. Lê beriya wî ez dixwazim bi çend hebokan cenabê te behsa têkiliya edebiyatê geşbûna edebiyata Kurdî û desthilatên Kurda wek em bêjin mîrektiya Erdelana wek mîrektiyên Bakur ku bi Osmanî re peymanek çêkirin û li gorî wê peymanê hin mîrektî hatin avakirin û Rönesansa edebiyata Kurdî li Bakurê Kurdistanê dest pê kir û dîsa piştî ku em bêjin mîrektiya Erdelana hinkî qels ket încar li Süleymaniyê mîrektiya Babana dest pê kir û încar Zaravayê Soranî ket nav geşbûbûnek mezin ku em ê îşev mijara me ye em ê behs bikin min digo eceba ev çi ew pêva heye yani desthilat û edebiyat. Belê gelek spas. Belê em tiştê ku min got ku em ê îşev pişev vekin ji xwe ev pirsate jî tê de çend faktorên din hene. Em ê gelek bi Kurtî behs bikin. Beşa yekê a dudyan ev faktorên ku em ê niha behs bikin. û pişta derbazê ew ê dibe derbazê em bêjin derketina şêra Arûzê şêra em bêjin Zaravayê Soranî û em ê bi Kurtî behsa wan bikin. Em gelek nexşeya Başûr belê em gelek baş dizanin di avabûna yan çêbûna edebiyatê de çend faktör hene pir giring in. û em tevlê cîhanê cihêdin nabin. A ji me re giring
li Kurdistanê gelo ev faktorê han bi taybetî di peydabûna helbesta Kurdî, şehra Kurdî bi zaravayê soranî kîjan faktörün. Yani gura qenaeta min ku mamoste marûf xezedar jî em bêjin bi Kurdî ve jî behs kiriye, em ê behsa wan faktoran bikin. Tikekî em ê vekin wan, ne zêde dirêj. Zêde dirêj xwe mija her yekî bi serê xwe mijarên kendî navanin. Em ê Kurd topî. Yek mesela coğrafyayê. Coğrafya di dîroka edebiyata Kurdî de çêbûna helbestê yan şeirê bi zaravayekî faktöreke gelek giring e. Em bêjin li Başûrê Kurdistanê ev faktör çi biye? Faktör guhertina paytextê Mîrektiya Baban ji Xeleçoranê û li Silêmaniyê ye. Silêmanî di dawiya sala hejdehan da salê 1772 re eger ez gilover ew dibêjim tarîx dibêjim ji nû ve bajarek tê avakirin. Em zanin ku bajar navbendên şaristaniyetê ne. Navbendên ev jin faktoreke gelek giring e. Bê ew bê münaqeşe û em bêjin ev îspata wî hatiye kirin û avakirina Silêmaniyê û paytextbûna wê ji Mîrektiya Baban re û geşbûnekê bi xweratînê. Ji bo ku mijara me dîroka edebiyata Kurdî ye, em behsa mijarê din nakin. Em behsa mesela dîrokê yan behsa em bêjin ayîn û tiştê din falan zêde nakin. Ev faktöreke. Ev faktorekî gelek. Yani faktora coğrafî jî em dikarin jê re bêjin. Yani guhertina coğrafyayê ji navçekê ku em bêjin ji rê Dirban biçek dûr e, rê ticaret, rêyên bazirganî û anîna paytext li cihekî biçek navendî hem di hêla Sürûş da hem di hêlên gelek hêlan da em bêjin müsaîttir ji bo geşbûnê. Ev faktoreke. Faktora duyan birêvebirî ye. Birêvebirî. Yani rêvebirî gelek. Yani erkê rêvebiriyê wextê destê kesîneyên ku em bêjin edebdost bin, rewşenbîr bin, zana bin, yan nivîskar bin, yan dûrbîn bin, tesîra wan gelek li ser geşbûn û pêşteçûna edebiyatê heye. Ev jî di Mîrektiya evê de heye, di Mîrektiya Baban de heye. Kî ye? Bi Kurdî em ê bihez bikin. Yek ji wan Abdurrahman Paşayê Baban e. Abdurrahman Paşa bi xwe jî nivîskar e, bi xwe jî şair e û kesekî rewşenbîr e, kesekî zana ye, kesekî dûrbîn e û meesese ava dike. Çi ye meesese? Weqifname dadine. û girêdayê weqifnameyan medrese ava dike, medrese mezin û çi dike bi medresan tenê namîne. Em bêjin seydayên binavûdeng, alimên binavûdeng li wir berhev dike û finansmana wan pêk tîne. Ev halê han gelek mühim. Piştî wî jî em bêjin wextê kurê wî Mehmûd Paşa li cihê rûdine, ew jî bi aynê avayê, aynê ew karakter û mîzacê ku babî wî de hene, aynî bi avayê dom dike. Ev çi dibe? Tesîr dike. Tesîreke gelek girin dike ku em bêjin bi zaravayê em bêjin soranî êdî edebiyata Kurdî û helbesta Kurdî hem jî bi em bêjin bi coreke din, bi erozê derkeve pêşî. û
سورانی البته بریای هبیه بجفکی هبیه و لی ماموستا معروف خدادات دبیجه او تشتین دفکی اکو هاتنه برهفکرین نویساندن هنه جیه گمانینه بله yani faktörek jî birêvebiriye erke siyasiye em ê vê piştra biçek vekin em ê derbasî ev faktörê din bin faktörek jî ayîn e ayîn بله Süleymaniye navenda du terîqetên herî mezin ne terî Kurdistanê Rojhilata navîn heta Qafqasyayê heta gelek cihê din yek jî Qadirî ye terîqeta Qadirî û divin serokatiya Şêx Mehrûfê Nûdeyî da ku dest bi terîqetê dike navenda wê Süleymaniyê ye Şêx Mehrûf bixwe ji xwe ew e em bêjin kitêbên wî hene û em bêjin edebiyata Bakur jî qasî em zanin naz dike çawa naz dike em bêjin berheme ke wê heye bi navê Ehmediye Ehmed navê kurê wî ye Kak Ehmedê Şêx yani Ehmedê kurê Şêx teqlîda Ehmedê Xanî kiriye û kitêbek bi erebî nivîsandiye navî daniye Ehmediye ew jî ji bo hînbûna erebî nivîsandiye lê ferqa Şêx Mehrûfê Nûdeyî Ehmedê Xanî çi ye Ehmedê Xanî Kurdî nivîsandiye kurmancî nivîsandiye û kitêba nûbara biçûkan lê wî bi erebî nivîsandiye kitêbên wê tên jî li erebî ne piştê Qadirîtî em bêjin terîqeta ke din tê ew jî dibin serokatiya Mevlana Xalidê Şerazorî da û Neqşîbendîtî li tê Mevlana Xalid bixwe şair e şeirên wî ê Kurdî hene û gelek nivîsên wî hene gelek kitêbê wî hene û ew berhev bûne wek du cildan bi navê Yadê Merdan hatine çapkirin yani qenaeta min ev ayîn jî û ayînî yarsan jî em dikarin ew bikin yani goranî û em bêjin zêdetir kesên ku goranî nivîsandine ne hemû em bêjin li ser ayînê yarsanê ne tesîra wê jî elbette hebe xwe beriya wê em bêjin 800 sal em bêjin tesîra goranî gelek giring bûye ev erkê han û birasî ev faktörê han gelek giringin û ziman em bêjin ziman Zarabay Soranî piştê ku em bêjin di edebiyatê da jî em bêjin wek nivîskî tê meydanê û ziman jî gelek pêş de dişe û ev faktör hemî dibine sebeb ku mümkün e ihtimala belkî faktörê din jî hebin lê faktörê serekî ev in ku Zarabayê Soranî bi Zarabayê Soranî êdî şair derkevin şairên wek Nalî şairên wek Salim şairên wek Kurdî û bi vî awayê ew dibe bi vî awayê dişe ziman di edebiyatê de gelek giring e gelek kesên ku li ser edebiyatê xebatê wan hene bi vî awayê pênase dikin dibêjin ku nasnameya edebiyatê ziman e nasnameya edebiyatê ziman e yani wextê ku ziman tune be û edebiyat jî tune mixabin ez li vir dixwazim evekî vekim wiha parantezeke biçûk vekim yek gotin bêjim pişta em ê carî vegerin ser ewa xwe li Bakurê Kurdistanê hinek kesan dîroka ez naxwazim nav bêjim ji ber ku hurmeta min ji çarpil medyaya re heye û em bêjin
çarpır medya xwedî misyoneke ji ber wî ez ew nakim, ez nav Malat nabêjim. ava. Mesela dîroka edebiyata Kurdî nivîsandine, tu lê dinerî em bêjin bira rihem li wan bi û Orhan Kotan û hevalê min ê kevin me bi hevra ka jî kiribî û em bêjin Yilmaz Güney û wek kesekî em bêjin ji edebiyata Kurdî dihesibînin ev xelet e. Elbette ki ew şexsî heyecan e. Elbette ki nasnama wan Kurd e. Lê nasnameya wan a edebiyatê ne Kurdî ye. Evet. Ne Kurdî ye. Nasnameya Yılmaz Güney a sînemayê Tirkiye. Nasnameya Orhan a nivîsandina helbestan Tirkiye. Ne Kurdî ye. Em geleke şaşî wiha nekin. Ew Evet. şexs elbette ki xizmet kirine û em rêz hürmet ji xizmetan wan re dikin. Lê di mesela em bêjin dîroka edebiyatê, di mesela edebiyatê de em geleke hay ji wan tiştê hanebin. Mesela em bêjin Selahaddin Demirtaş. Em bêjin bi milyonan belkî sempatîzanê wî hene. Belkî siyasetmedareke hêja siyasetmedarekî hêja jî lê çi dike çîrok bi Tirkî dinivîse. Tu eleqabî bi ew ê tune yani bi nasnameya Kurdî ew ê Kurdî tune. û ew yek a dudiyan em bêjin li vir ji rexneyê pêştir mirov dikare tişt bêje. Yani em bêjin ew qas milyon em bêjin insan sempatîzanê kesekî bi em bêjin ji ailê dijmin ve hatibite bê bele heq bele sebeb û neheqî hatibite bendî kirin û rabe di bendîxaneyê da di hebsxaneyê da em bêjin Zmanê wan e. ew tiştekek gelek xirab e yani. Tiştekî xirab e. Keko Belê. dema me ji ber ku tu zanî dem girîng e. Em li vir digirin şu an. Em Hetirin karatî mijara digirin. xwe. Belê. Ez dixwazim tu hinekî behsa stîla Başûrê Kurdistanê edebiyata ku bi soranî çêbû stîla wan bîçima wê edebiyatê çi bû çi tiştê nûjen derket holê ez dixwazim tu hinekî behsa wî jî bikî. Belê. Belê ji xwe xusûsiyetek din jî a em bêjin helbest bi destpêkirina helbesta Kurdî bi zaravayê soranî ew e ku erûzê bikaranîne. Eroz. Belê. Erûzê bikaranîne. Ev di edebiyata Kurdî da jî ew e. Em tiştekî nûjen e û bi wî avayê em bêjin sed salî nêzîkî sed sal nebêje heftê heştê salan ew dest pê kiriye. Ev xeleke gelek giring e. Yani Keko ew wek qalib e newsa te dî belê, digo belê. mef'ûl û Belê, belê. mefailun failun. Belê, belê. Belê Mef'ûlun yani em failatun mefailun failun. belê. Belê niha dûre derê ji xwe em bêjin em behsa erûzê bikin ew yani Na na. Bi tenê yanî arûz qalib e. Qalib belê, e. belê. Wan hêceya dijmêrin Belê. û bi wî awayî Belê. Yani hem kafiye hem wezn em bêjin bi serê xwe eweke tiştekî cuda ye. Ji ber ku ew ê goranî ku nivîsandine zêdetir em bêjin beytên çalînin. Belê. Zanî ji ber wê yani ev tiştekî nû ye ku di edebiyata Kurdî de. Ez bêjim ew Belê. Bes em derbas bibin em hema ewil nalî. Belê. Em ê bi nav û deng Belê. yek jê nalî ye. Belê. Nalî kî ye? Peyva nalî mana wî çi ye keko? Belê. Belê yekem kesê ku bi zaravayê soranî şeir hûnandiye helbest gotiye û nalî ye. Nalî. Nalî kî ye? Nalî esê xwe ji Şarazorê ye, ji bajarê Şarazorê û ew e navê wî ne Esî
ev Xıdır'e navi asli و şairek gelek binavu denge و her sal em bêjin li Başûrê Kurdistanê her sal nebêjî gelek caran em bêjin festîvalên bîranîna nalî tên li dar xistin û îca manaya ew ê jî manaya gotina nalî jî ew e di hinek ferhenga da dibêjin ku tê bi manaya doşek yan Evet. raxistin yan em bêjin Takdir ser razı. cihê komûnû li ser em bêjin xwe em bêjin dibezerî ne îstirahat bike de tê wî manayê û ji eşîreta ew ye Mikaîlî a girêdayê eşîreta Cafê ye û ez du gotî jî dixwazim li vir bêjim ku em dibînin ku eşîreta Cafê çi roleke mezin ne tenê di em bêjin di edebiyatê de di gelek xusûsiyê din da em bêjin di danejiyandina em bêjin mîretiya baban da hêza eskerî a mîretiya baban bûye hem ê erdelan jî heta û ji ber wê yani ew e eşîreteke gelek giring e û çend sal berê niha berhemek ket destê min dîroka Cafan min kurmanja wî amade kir derket kesê ku bixwazin dikarin ji weşexana peywendê peyda bikin ev yek tiştekî din me ew kir mesela em bêjin bi rêvebiriyê mesela Abdurrahman Paşa Mahmud Paşa yê ku herî baş wan nas kiriye di sefernameya xwe da seyahatnameya xwe da ku behs kiriye Mîsir Rîş e Mîsir Rîş dîplomatekî Brîtanyayê yê Bexdayê ye sala 1820 da diçe dibe mêvanê Mîrê Baban û qasê 5-6 mehan zêdetir li wir dimîne ji wir diçe dibe mêvanê Mîrên Erdelan jî û kes qasî wî û bi objektif xweşik behsa Abdurrahman Paşa û Mahmud Paşa Mîrên Baban û ew çalakiyê wan ew dûrbîniya wan ew meseleyên ku bi rîş re münaqeşe kirine ji meseleyên atmosferê bigire û em bêjin heta em bêjin welatê wek Çînê gelek tiştê wisan bi rastî min kurmanca wî jî amade kiriye belkî niha derketibe ez tavsiye dikim ku geleke herkes bi rastî wî seyahatnameyê bixwînin tiştekî gelek hêcaye pir hêcaye belê nalî dewrekî da em bêjin radibe ku tevlheviyên em bêjin terîqetê li Süleymaniyê hene di navbera Qadirî û Neqşîbendî da tevlheviyên mezin hene û Şeyx Merûfê Nûdeyî bi tu awayê Mewlana Xalid qebûl nake çend caran radiqewirîne û diçe Bexdayê car din tê car din diçe û cara dawî jî em zanin ku diçe Şamê û li Şamê dibîne li wir jî wefat dike ya divan keşmekeşiyan da em bêjin tedaxula Osmaniyan li mîretiya baban mîretiya Erdelan nalî gelek aciz ye û biryar dide ku ji welat derkeve û derkeve diçe Şamê lê dilê wî rihet nabe ji Şamê namek bi şeir ji Salim ra şair Salim ku em ê behez bikin piştî wî em ê behez bikin dişine têda dibêje gelo rewş çawa ye yani
Ez bêm neyim salim dibêje ku yani ez bêguman ew diva girover ew dikim yani. Bele bele. Dibêje ku rewş nexweştir e. Di ser wê nalê berê xwe de İstanbulê, çe İstanbulê mixabin li İstanbulê wan da dibêdî. Yani êdî li İstanbulê çi kiriye, çi nivîsandiye em bêjin kîjan salê hadi bêjin ku 1854 da vefat kiriye lê ew nine yani aseyî nine yani li İstanbulê ew dibe wan da dibe. Belê nalê ez bawerim em ji xwe her salê li Silêmaniyê bi dehan semîner nizam çi dikin behsa nalê xilas nebe. Ez bêjim bu kurman ji axê wan re ev xas bes e em ew Bese eko daha zêde ew bixwaze û merak Belê. bike Belê. bira pirtûkê bistîne bixwîne aha. Belê. Avayê Belê. ez min xwendiye bira ew jî bixwînin bav. Belê rast e. Rast ew sana. Şairê Dudiyan Salim e û Belê. Salim ji malbata baban e û ew jî şairekî çend sal ji nalî biçûktir e şairekî ku cara ewil li şehrên niştanperwerî dinivîse şairekî gelek hêja ye û qedir bilind û mixabin em Kurdê Bakur belkî zêde nas nakin lê tenê ez vê bêjim û şairekî hêja, şairekî bila bi deng, şaireke bi qedir û qîmet e û şairê destpêkê yê ku bi zaravayê soranî nivîsandiye Salim e. Şairê Sisyan Kurdî ye ew jî pismavê Salim e ji baban e. Kurdî di temenekî gelek biçûk da qezayekî kuşa dawiyê dike. Şêrê wî bi serê xwe em bêjin ekulek e şêrê wî yek ku em bêjin li ser edebiyata Kurdî li ser Kurdî em bêjin şair Kurdî ew kirine xebat kirine û bi vî awayê dene nasîn û ev bêguman ew e yani dibine sê şair yani sê şairên ku bi zaravayê soranî şêran nivîskî dane dest pê kirin û xweyî dîwanin. Belê. Belê. Yani ev bes e ev xas ez bêjim agadarî li ser wan bes e wek ku te got kesê ku dixwazin ew bikin gereke kitêbê din jî hene li ser van şairan gelek kitêbê din jî hene Belê. ev dîroka edebiyata Kurdî herî baş. Navê Kurdî şairek heye ew jî bi navê Ev naznavê wanê ew ye. Naznavê wanê erê naznavê wanî edebiyatê. Belê. Belê em derbasî beşa pênca bibin keko. Beşa Sisyan. Beşa Sisyan erê. Beşa Sisyan giring e em ê biçek ew bikin ha şendeqe serbisekinin. Qismê din ege bimînî jî bila bimînim. Beşa Sisyan hareketê sofîzmê li Mirşîna baban e. Yani sofîzm bi serê xwe mijareke em bêjin ku hem jê re pisporî dixwaze hem jê re Keko bi kurtasî sofîzm çi ye? Sofîzm ew e yani bi kurtî lêgerîna li pey aferîn e. Yani lêgerîna li pey Xuda ye. Erê li pey Xwedê afirîner. Lêgerîna li pey Xuda ye. û ev jî çawa dibe em bêjin yan gera li pey xeyalê ye ku dil û can li afirîner nêzik dibe û piştî wî jî ew dil di nav afirîner de dihele. Îca praktîzekirina wî jî çi ye? Dewleşîzm e. Û mamoste merûf xezedar ji bo dewleşîzmê
tespite gerek heyecan kiriye em dibir hazım bazı bikim dibe devreşizm yani praktize kirena sofizmi de devleta Osmanlı da gelek bet xarab hatiye bikaranîn. Yani ji bu şelandin û ji bu bedlenîrîna û xelqê hatiye bikaranîn. Tespitekî wiha dike û ihtimalek gelek mezin ji xwe tespîteke rast e û wek ku min got ev sofîzm, dewleşîzm em bêjin bi serê xwe ew mijarin û yani wek ku me got sofîzm lêgerîna li pey afirîner e. Yani û pişta afirîner dibîne û bi xeyal dibîne û têda dihane yani bi kurtî me ew kirane. Keko ev dewreşîzm yan derweşîzm her ve med got dewreş med deroka me da her şeyh ew terîko ucaxê wan hebûn med got ucax yani çê Qadirî çê Neqşbendî dewrêşê wan hebûn. Îcar erbanê dewrêşa hebûn gund bi gund digeriyan o wek ilahiya carna digotin. O ji xwe re savar û genim û tişta berhev dikirin. Ev bi serê xwe jî wek edebiyatek debikî bû. Mesela yek hê jî tê bîra min ez dixwazim çarîneyek wî bêjim. Dewrêşê şêxên li Farqînê ew gundek hebû çi bû navê gundê wan vêga ji bîra kir gundek bi nav û denge ew şêxê wan jî Şêx Nûrî di serhildana 1925 da cî girtibû. Încar li ser şêxê xwe şêxê wî hatibû darvekirin li ser şêxê xwe digot Şêx Nûrî ye Xwedê teala jê razî ye eskerê wî rewhanî ye werê şerê şêx û şeytana du vasa beyreqa wan e. Încar min ji rehmetiye bavê xwe pirsiye ez hê zarok bûm min got ev du vasa beyreqa wana kî ye got beyreqa Tirkiye ew ay yildiza wan ew aya wana dirûvê du vasa pê dikeve dewrêş beyreqa wan kiriye du vasa. Belê em dewam bikin Keko. Belê bi kurtî em ew yani ew sofîzma Kurdî li ser sê esasan avabiye em tenê navê wan bêjin yani yek şêra sofîzmî ye yani îrfan yek ewa a dûtiyan şêra wasfê sofîzmî ye yani ev di şêra sofîzmê da em bêjin ew mijara ku tê bikaranîn divê em bê şêrê da ewin asosiyan jî şêra dijî dewleşîzmê ye. Yani sofîzm di cihekî da em bêjin dijî dewleşîzmê yani edebiyata Kurdî da yani zanî ne edebiyatê dinde em nizanin ka çawa ne bi Kurdî wiha yani û em vê jî li vir ew bikin. Ez bawerim em ê derbasê beşa em ê derbasê beşa ew ê bibin beşa çaran lê belê me behs kir me behsa nalî û ew ka kir. Me behs kir beşê me behsa arozê kir behsa Rûnesans şarên Beryan Nalî û em bînin me ew kir me behs ewa pêncan ji xwe nalî ye û ewa beşa şeşan jî bîçima şêra nalî ye û di warê babetê da û ewa heştan carin geştek di bi heşta şêra nalî da ye û em bêjin beşa nihan nameroka şêra salim e a yazdehan jî şêra civatî û niştimanî ya salim e wek me got ku şêra salim da niştimanperwerî heye û mamoste dûr dilêj li ser tevkirî mînakê wan şêra jî dide di dîroka edebiyatê da û beşa dazdehan Kurdî ye û ew jî Mustafa Begê Kurê Mehmûd Begê
Kure eviye me evci bahs kir. Beşa çardehan peyvendiya dinabera du zaravayın Kurdi yani Gorani Kurmancıya Halida yani Sorani da. بله Mamusla cildeke hem bejin taybeti beşeke taybeti bu vakatan diye. بله Yani ev peyvendiyen dinabera Gorani Sorani da tespitek mamuslaya az buxaji parvet kim tespitavi dibe Sorani li ser hesaba Gorani çebu. بله Yani Sorani li ser hesaba Gorani. Çünkü dibe pişte ku Sorani derket و او فاکتورین که ما هجمارتن بوان را هیدی و ام بجن میرکتیا اردرانجی که ام بجن قلستو دکبه دستی والین قچاران دستی کردان دکبه و که erki reyve birini erki siyasi ام بجن محروم دمینه بورانی و هدی جخوا بربکی بونه ودیچه و آنها البته که gerek cihan gorani havramit ne ahvatın le pırsake az hazım libir ev bikim yani az buxan nizanım gelu ev qassal ev zaravaya ku hizmeta edebiyata kurdi kiriye و ایرو لباشور کردستانه ده خواندگه هنده وک زمان پرورده که ماسی ده خواندگه ها دست بکی ده تی خواندن یا نای خواندن براسی از گله Yani deverin em bejin li deverin Hele havraman heye derdura Kerkuk'u heye berê li wan dera heye böyle. ew hêjî zarabat tê axaftin. Hele ama Ez perverde dibim belkî ama devera hewremanê jî di destê wan de ye ez dibim belkî wisa be. Beli, Çünkü anladım. piştî ku Soranî hebe, Kurmancî hebe, çima ew tune be. Beli, inşallah. Yani wek mantıqî lê belê gerek merivîyanê ji wan a bipirse. Hale ola az gerek Dînerên me yî kolme godarî dikin û haya wan ji wî tiştî hebe dikarin binivîsînin ama ez nizanim wê navbînerê me dayê wisa hebin tune bin. Belê. Burası gelek caran bir amında bu belki ez van fazla bir salı davida belki bizzat şuma başvur. Hatta öyle bu yani mecbur kirku yaparsın. Böyle yani bir havayı o düğre direk bahsa her du avan dike bahsa her du peyvendiye her du taravan dike o o vasa beşa bazdahan em tene cardın ser evi gorani axev Xulam Rıza Erkevaziye sara ew 1775 1840 840 da jiyaye ewe em bêjin di ser wê xebat hatine kirin şehrê wê hatine bi goranî nivîsandiye û tenê ji bajarê îlamê ye. İlam yani başûrê Rojhilatê Kurdistanê bajarê herî em bêjin erê dinya kermanşarê berjê herê dawî bajarê herê dawî ê Rojhilatê Kurdistanê ye. Beşa sêzdehan Mirza Şefîî Camerêziye ew jî 1776 1836 da jiyaye kurê Abbasê Delûyî ye û ji gundê Camerêzê ye û Camerêzî ji xwe dibe paşnavî wî li Kerkûkê hatiye dinê ew jî cardin pîreke Pîrekî Arsana berê em bêjin goranî nivîsandiye ewa beşa hevdehan Seydî ye Seydî jî navî Mihemedê Silêmanê kurê Hacî Seyd Mehmûd e li gundê xaneqayê nêzîkê Paweyê hatiye dinê Pawe jî em zanin ku
روجلات کردستان باجار هلی داویه و گورانی آخیون بله و باشا هجدهان سید براکیه او جی سالی آوان زده و نکر نابی حیدر کره منصوره جی گنده توت شامه یه ناوچه دولی دارانه یه حرما کرمانشانه yani halka Kermanşane'ye. Eca embecin nabi taybeti civata yaran rexisra zini ya yarsane da fin kakeyi de zanyari liser hene em jivi zanyari dibinin ku embecin giredaya aynı yarsaneye o şahsiyete ke o mazlum da yani. Beşa nuzdehan komasiye evji mamusa maruf haznedar da pek ku kem zanyari liser heye le duhye ku divan sale daviye da billegerin lekurine epi şehrevi hatne berhevkirin hususiyata şehrevi evaku şehrin lirikin şehrin lirik yani şehre ünlü lirik bina bu dengin. Böyle Beşabistan Melay Cebaliye evji Kerkukiye, Jale Kerkukiye o evji Gorani Nüvisaniye Beşabisuye ki Mevleviye. Mevlevi ez hazım henek liser Mevlevi bisekinim. Mevlevi şahsiyete ki 1806 anda hatiyedini 1880 diyor da kuşa daviye diye Nabi Abdurrahim kure merasayde tavaguziye lekunde seriate lenavçaya tavaguzi yerli başuri zeya servane hatiyedini ev şairi heca mamustayn heca Mevlevi به صوفیزم را میجوبیه بخواجی یک گریده طریقت نقشبندیه مولوی شخصیت gerek مزنه gerek bina bu denge مخابم belki em Kürde Bakur و yani roj ava zede naz nakin le Mevlevi em bejin başur ve rojulat de seviya melay ciziri da de seviya fakat Tayran da hem bejin dve müstevayı da eten askerin divan dü cült divana vihaya az hazım lever agadari bilim ku min her du cildajı kurmancıvan amade kiriye لهویا چاپنه و ما دایه برادرک و از خازم دور بحثاوی برادر جیبکیم این خورده زانینگه که باکوری کردستانه دا ایک و بشی کردی دیده هنه ماموستایه و به امکان خوی شخصی چوه هورامانه چوه کرمانشانه و گورانی هیمویه و باش هیمویه Bergorani ra sorani jihimuye veca şehrin Gorani ku min latinize kirine u embeli kurmancıya wan jî li ber soraniya wan ku mi çekiriye muhtacî em bêjin redaxteyne ev birayê delal birayê ezîz vî wezîfeyê girtiye serxwe ku wan her du cildan qismên Havrami و redakte bike em bu eşinin bir haber desi em bejin kurmancı axevan vak komikun vak kanaat önderi kudbe yani pirek zanayek civate biye em bejin gerek gire aslan mahte çebune rast ev çuve ba vali erdelane em bejin Luan meselenin civaki u hal kiriye hani rıca jivali kiriye u vali ji
gelek kadir hürmeta üye girdiye şahsiyeteki uhaya gelek hadisetten seri kitapxana üye dişavutlu و داویا تمن خدا هر دو صاحب کرد به این لسترمان تمام را جاردن هم بجن خبات خوا نوشینه هزار رحمت لگورا مولوی به و براستی ام کرد گره افتخار بکی که شاعر کی گورانی آخر شاعر کی هم بجن حلبسی گورانی که گاندیمه ابل افجوها اویجا Beşa Büsudyan geçtek Nav Divana Mevlevi Deye Beşa Büsudyan beli Vecam le rojlat hem bejim başur me behas kir behsa çıkir Bakur. Ma Bakur. de navbera salin hazar haysit beyince مخابن li Bakurê Kurdistanê di van 50 salan da yek şair derketiye. Ben. Ew jî Wadiî ye. Wadiî. Wadiî heya van salê dawiyê ne dihat naskirin. Bele. Şehrên wî hema bêje belkî wiha dilip kit û mit di nav xelkê li hal wirda hebûn. Lê piştî xebata mamosta Saîd Derêjî dîwana wî hat peydakirin û hatiye çapkirin û hezar car mala wî ava û Wadiî di sala 1790 da hatiye dinê 1850 da yani işareta pirsê li ber danîne yani Karı rastçı nebe ve 1850 da rahmet giriye ve asla mikis amzanın konuha eve kaza ki girede vaniye vakta girede pervali siyoti bu ve mirektiyek eve mirektiyek binamudenge eve vani heri binamuden ku وقت شرف خان دا جایه میر حسن ولیه و مدرسه مکسی گلک بنامو دنگین و مدرسه میر حسن ولی وقت کمرو بحثا مدرسه کردستان دیگه یک جوان مدرسه لکو گلک عالم تیدا ام بیجن مزم بونه گلک عالم تیدا را بونه گلک مدرسین هجا به صدان سال ام بیجن دوام مدرسیان da ders gotine û şehrin Wadiî zêdetir li ser mîrên evine mîrên miksêne zêdetir jî li ser Şêxî Begê û Xan Mehmûd li ser wan şehir nivîsanîne belê bi vî awayê em hatin dawiya evê di dawiyê da jî bîbîografyaya ne hewce ku em behsa bîbîografya dikin belê bi vî awayê me wiha kurtebir هێویدارم me karî ku em bînerên xwe hêja ji rûpeleke hêja û ji xebateke hêja û a Profesör Doktor Maruf Xelzadar û agahdar bikin çend gotin li ser kêmasî li ser ew li ser dîroka edebiyatê bêjin ez tenê dixwazim li vir ewekî wek kevanekî du gotin bêjim û em misade hebe Keremke. niha me behsa Şêx Marûfê Nûdeyî kir kurê wî em bêjin kak Ahmedê Şêx kir kek Ahmedê Şêx em bêjin niha ku çend mehe behsa ew çözüm sürecî yan pêvajiya em bêjin çareseriyê tê kirin di wextê Ebdulhamîd da ji aliyê Ebdulhamîd ve ev çareseriya pêvajiyê a duyan bi destê Ahmedê Şêx xwestiyek pê bîne yani a yekê 1850
حیثد نوت سیادایه و آدودیان 1898 یا نوت نهاندایه و آنها امتنی بیجن مخابن هزار مخابن ام جی دیروکا خواه ام جی دیروکا ادبیات خواه و gelek beparen. Em îro behs dikin bintan çözüm süreci. Yani çareseriya em bêjin Pirsgirêka pêvajoya çareseriyê ku em jê bêjin. Ev xas mehin rojin münaqeşe çêdibin, nizam çi çêdibin min nedîtiye ku kesek behsa van her û em bêjin ewa bike. 1893 اگر وقتی ما ایرو تونه اگر او هبه و از دور بانک دکم آنها ایدی ام بیجن اکادمیسیانی می خورد رابونه براستی وک اختیاره کی وک ام بیجن کده کی بتمن شاه و گشت بیم ام بیجن لسر دیروکا ادبیاتی لسر دیروکی لسر زمان لسر گرک مجارن خباتی آن هنه از هیویدارم او پیواجوه چارەسەریە 1893 کو عەبدولحەمید خواستیە بە کوردارە بکە و ئا دودیان ئا 1800 نەهان یانجی نۆتی ئەس باوەرم نۆت نەهە کو بڕیە ئەحمەدێ شێخ yani Şeyh Ahmed'e Nûde. ku ev kalkê Şeyh Mehmûde û ku xwestiye birgavê ra em bêjin pêvajoya çareseriyê û çiye piçek di ser bifikirin piçek rûpelên dîrokî eger ew bikin têlê binêrin ka Abdulhamîd wê çareseriyê çawa kiriye tiştek nekiriye ez vî tirê bêjim îro çawan em bêjin tiştek nebe tenê cardin kapandin ha eğer kesê vî pêvajiyê em bêjin îro dimeşînin yek xasê serê derziyê agahê wan jî wan pêvajoyan tune agahê wan jî wan dîrokan tune tu eleqeder jî nakî kêmasî ew akademisyenê me dîroknivîsê me ez ricayê dikim ji wan bila bikevne nav rûpelê 1893 ez salê wan dibêjin ez naxwazim bikevne nav detayê وقتی ما جیش و خلاص بود و 1809 بلا وان او بکن لی بکولن ام بکن پیشکش جواتی بکن ام جلد پیشتا وقتی بین دستر مثلا پیرمرد و شیخ محمود و هر دو شاعرن از باورم یان جلدا پنجان یا جلدا belki پنج بیم eğer ku em behsa jildê bikin em ê vî meselê hinek din vekin û gelek spas dikim ku em bêjin me wextê xwe jî derbas kir ji xebatkaran ra ji kek Henîfî ji çarpel medyayê ra û silavê xwe germ jî ji bînerên me yên birêz ra pêşkêş kirim gelek spas dikim êvar baş Ez jî spas dikim mala te ava berê temaşevanên hêja em bi vî awayê hatin dawiya bernama xwe ji bîr nekin em ê di pêş de di demek nêz de yanî em ê cilda çara bi we bidin nasandin behsa naveroka cilda çara em ê bikin dîroka edebiyata Kurdî ez hêvî dikim ku me demek xweş bi hevra derbas kiribe ji bo ku we hetanî vê saetê li me temaşe kir mala we ava û ez kek ziya jî spas dikim ku tu beşdarî rûpelekî ji dîrokê bûyî û me behsa dîroka edebiyata Kurdî kir di pêş de me cardinê derên pêşberî bînera û ez spasî hevalên ku pişt kamerayê ne ez spasiyê xwe pêşkêşî wan jî dikim mala we teva ava
û şev baş. Şev baş.